Tu boy dengê Zerdeşt Kawayê Medyayê Tu bo resmê Mahîr Baxçê Ronahiyê Tu boy dengê Zerdeşt Kawayê Medyayê Tu bo resmê Mahîr Baxçê Ronahiyê Tu bûy dengê Îsa Çarmixên Romayî Dengê Hesen û Husên Di nav Kerbelayê Tu bûy dengê Îsa Çarmixên Romayî Dengê Hesen û Husên Di nav Kerbelayê Tu bûy deng û rengê Jiyan û azadiyê Tu bûy deng û rengê Jiyan û azadiyê. Kelar Kisra te bo Serhildan avaze Dilan rengê te bo Buhar û Newroze Kelar Kisra te bo Serhildan avaze Dilan rengê te bo Buhar û Newroze Mazlum rengê te bû Egîd rest û saze Sîlan çelengtir bû Li ser Mona Lîze Mazlum dengê te bû Egîd rest û saze Sîlan çelengtir bû Li ser Mona Lîze Tu bûy deng û rengê Jiyan û azadiyê Tu bûy deng û rengê Jiyan û azadiyê. Dem baş ji we re temaşevanê me ezîz û delal ev demek bernama me hatiye rawestandin. Ew jî sedem êrîşê dijmin in li ser devera me devera Bakur û Rojhilatê Sûrî him jî sedema duyemîn Koçberiya gelê me kantona Şehba û Efrîn lewra îro me xwest em mêvanekî ji bajarê Efrîn em wî bînin li gel xwe û em li dengî wî xweş guhdar bikin û em stranê wî jî diyarî we bikin. Îro li gel me yê ji warê Elî Tico û Cemîl Horo û Xelîl Xemgîn û Ednan Dilbirîn îro li gel me yê Ferhad Evîn Ferhad ser sera û ser çavat hatiyê em gelekî kêfxweş in got îro li gel me yê û te bajarê Amûdê ronî kir. Sax bin, sax bin. Spasiya we jî dikin û temaşevanên arkêş. Ferhad dengê te gelekî xweş e, lewra me xwest em te bikin mêvanê xwe. Bi xwe tu ne mêvanê, tu xwediyê cî, tu xwediyê warê. Û dema em dibêjin gelê kantona Efrîn û Şehba. Gerek ne tenê em malê xwe ji wan vekin, em wan têxin çavê xwe jî, lewra em dibêjin serkeftin serkeftina Efrînê û di demek bê de wê Efrîn rizgar bibe û em ê herin li gel we di nava darê zeytûna de em ê bernama pêşkêş bikin û dengê te yê xweş em ê belav bikin. Sax be, sax be, inşallah. Ferhad, em dema behsa êşê jî dikin û em dema behsa berxwedanê dikin, Efrîn tê bîra her mirovekî. Lewra ev koçberiya herî dawî ya gelê me Şehba ya gelê me Kantona Efrîn çiqasî hûn pê êşiyan, çi bandor li we hat kirin? Bi rastî yanê Şama Efrîniya êşek bû dudu. Yanê em ji Efrînê koçber bûn, em hatin Şehbayê. Di Şehbayê de em man me got yanî ew jî deverek me ye, Şehba ji Efrîn ne dûr e. Yanî bêhna Efrînê ji me ve nêz e. Yanî bi rastî me ji xwe re Efrînek dudu ya ya Efrînê ya duyemîn me dihesiban. Bi rastî piştî ev şer em koçberê Amûdê bûn birîn yanî yanî ji nû ve teze bû. Ne dizanî çawa kor bû û tize bû. Yanî êşa ku me dîtiye bi rastî yanî nayê wesafkirin. Êşekî pir zehmet bû û di şevê de û di sibe de, serma de, bi rê de dizanî çawa em koçber bûn. Heviya vegerek nêz Efrîn. Efrîn dimîne dilê Kurdistan û gula Rojava jî. Û gelek stran li ser Efrîn jî hene. Lewra me xwest ana di stranekê bi dengê xwe û bi rengê Efrînî di diyarî hemê temaşevana bike û bi taybet gelê me kantona Efrîn û kantona Şehba. Ey dagirker tu sebebî Ez heriman dim ji şevê Tango topê te li Efrînê Lêdan xistî li kezebê Ey dagirker tu sebebî Ez heriman dim ji şevê Tango topê te li Efrînê Lêdan xistî li kezebê. Hey dagirker baş bizane Efrîn bûka Kurdistane Dayka Arînê Mîrkane Êdî bes e jê derkeve Hey dagirker baş bizane Efrîn bûka Kurdistane Dayka Arînê Mîrkane Êdî bes e jê derkeve. Sonda me bi axa te Efrîn bi xwîna avê stewbarîn Piştî ewran têye havîn Xema me xetê bi ser kevin Sonda me bi axa te Efrîn bi xwîna avê stewbarîn Piştî ewran têye havîn Xema me xetê bi ser kevin Hey dagirker tu sebebîn Ez hermandim ji şevê Tango topê te li Efrînê Lêdan xistin li kezebê. Wey tu her hebî gelek spas ji bona te ser vî dengê xweş. Wê rojê reş herin, wê rojê xweş vegerin û wê Efrîn bi saya gelê xwe, bi saya gelê Rojavayê Kurdistanê wê rizgar bibe û ti carî ji wan neyara re, ji wan hova re namîne. Ji ber Efrîn destpêkê jî me got gula Rojavayê û dilê Kurdistanê û te di nava strana xwe de jî got Efrîn bûka Kurdistanê dagirker ti carî ji te re namîne. Wê Efrîn vegere û wê vegere ji ber hêviya me Kurda herdem heye. Û berxwedan jî ew jî qedera me ye herdem û her çax jî em berxwedanê dikin. Lê ev strana xweş ya kê ye? Ev stran ê Welat û Xelîl e. Ew jî hevalên me yê ê ku di şehba me re diman, endamê çand û huner bûn. Bi rastî ew stran ê wan e. Em Silavên xwe jî ji bo wan jî dişînin. Silavê me ji wan e. Û înşaellah Efrîn ê vegere û Kurdistan hemû ê rizgar bibe. Em bi vê hêviyê ne û wê rizgar bibe. Wê her bijî ji te re ev ceger li gel te heye û ev hêvî û berxwedan jî li gel te heye. Lê Ferhad em werin behsa jiyana te yê hunerî bikin. Tu bi xwe dema tu li Efrîn bû te kengî stran gotin, Te di nava koma de kar kiriye, te kar nekiriye? Erê. Niha destpêkê ku min bi jiyanê xwe yê hunerî dest pê kiriye ez destpêka şoreşa Rojava de beriya wê de ez yanî ez pir meraq bûyim ku ez hunerê ez ji xwe re bikim karekî yanî esas ji min re. Piştî şoreşê ez derbazî çand û huner bûm. Beriya wê bavê min teknîka wî hebû çû daweta der yanî ez jî hez dikir. Malbat zîrekê di alî hunerî de. Bavê min ew jî yanî bi hunerê re salê. Piştî şoreşê ez derbazî çand û huner bûm. Ez heya ku deqê em ji Şehba derketine û heya vê deqê em Di bi çanda xwe re ne em endamê çand û huner in. Me bi koma re jî kar kiriye. Ez destpêkê ez çûm zaroktiya xwe de ez koma zaroka bûm. Piştî wê ez derbazê koma ceme navçeya Şiya bûm Şiyê û piştî wê ez çûm Efrînê ez derbazê Engîzek bûm. Piştî ez Efrînê vegerîm ez hatim em derbazî koma Kelahorî û çayê Kurmêj bûn. Ev alîkariya malbatê çiqasî bandor li te kir di aliyê hunerî de? Bi rastî yanî tiştî yanî wan manewiyat didan min ku ez bibe hunermend bim pêşerojê re yanî bi kedî wan ez gihiştim vê merhelê. Dizanî çawa? Bi kedê hevalê di min, zat hevalê xwe jî ji bîr nakim, ew jî bi kedê wan û bi kedê malbetê ez gihiştim vê ewê. Mala malbata te û hevalê te ava be. Ferhad dengê te di mewala de gelekî xweş e û gelê Efrîn naskirî ne bi wan mewalê xwe. Lewra ana em mewalekê bi dengê te guhdar bikin. Temam. Hayê dulê go hayê Delal bila min serê xwe dîna kê la kevirî axavan ke dalay Bila ez neba ma ke çapa tişa bekatin ne qiraloy Lê anê sêrûne sê şevine min xwe nedaye ser textên nerewalay. Panikê zikê min e têne kutane nizanim zîle benda Diyarbekirê nizanim ji xulxaley. Ew to Ferhat. Stî min xwar bûye ji xurnaqê gulyane. Ji guharo mizê min e pişt bîne şirakirina fîncanê difiravîna van piyalay. Ne min ê bigota la bava werem bangînê xwe têxin 5000 malê Şengalê. Xaba bîrî caqa mala bavî caqa mala odiya tev zêre to şêxan û qewalay. Bila bangînê bavê min ra werin konê me mezin xilas kirine devê şiran û qalay. Ne wek eferê gêsê 40 İbramê Tirkan Bila li ser taqimê me Kurdan ra ranekin ne ti bîraqan ne ti alay. Lê anê xwezî min xwe berneda bin konê Ebdî Şerqê min e gota delal were malay. Min ji delê ra bavê ta erdê sîkarî bi xezala Yek seba xatirê delê du duşma xatirê û girûn hevalay. Ez ê kêleka delê rûniştama min ê kêleka xwe bida kêleka tengalê xwe bida tengala Bi delê ra têkevim eşqan û dilana Destê delê têkevê sîng û berê min keçikê li nav beniya û heqîqana û kîrmelay. Ez ê kêleka delê rûniştama bi delê ra têkevim eşqan û dilana gala gala hey la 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 wey lay la wey la la wey la la wey lay la wey la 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 la wey lay Beşera dilê min bo wey la la wey la aha wey lo. Wey. Wey her hebî, wey tu her hebî Sağ ol. Ferhadê delal û ezîz. Navê te him Ferhad Evîn jî. Ev navê te yî hunerî ye yan navê te yî gomalbatê li te kir? Na navê min Ferhad Ferhad e bes Evîn hunerî ye. Kurdîk resen e. Ev stranaya ez bawer dikim ya bavê Selah e, hezar rehme li gora wî be. Tirba wî bê erê. Ev strana bi rastî pireka gotiye Derwêşê Ebdî. Bes ê ku niha min straye min ji bavê Selah re kiriye ez wê dibêm. Û zat vê stranê em diyarî hemî Kurdistaniya dikin ji ber ku melhemekî Derwêşê Ebdî yanê yanê te ku Derwêşê Ebdî Kurd tê de xiyan dikin. Tu zanî çawa? Em diyarî hemî gelê Kurdistanê dikin û bi taybetî em diyarî diyar can dikin. Em diyarî cano dikin ehlê Amûdê xurtekî gelekî baş e em diyarî wî dikin ji vê stranê pir hez dike ez jî diyarî wî dikim. Belê gelek spas ji bona te, silavê me jî ji birayê Can Cela re hene, dostekî ezîz delal e û him jî hevalê tê jî û di riya wî re jî me te nas kir bi rastî. Her bijî jê re. Me behsa bavê Selah kir û destpêka bernameyê jî me behsa navê çend hunermenda kir, Xelîl Xemgîn, Ednan Dilbirîn, Cemîl Horo, Elî Tico. Lewra te stranek ji stranê wan stûna te ezber kirî ya na? Erê zate stran ê nemir Ednan Dilbirîn di rêzê de ye. Efrîn hat û xwe me xweş e. Oy her bijî. Ev stran gelekî xweş e. Diyarî hemû gelê Amûdê û Efrîn û seranserî Rojavayê Kurdistanê. Efrîn hato xwe xweş e Heriyê sor û qalo qurş e Efrîn hato xwe xweş e Heriyê sor û qalo qurş e Xeber hatî jara min da Dibên yara te nexweş e Xeber hatî jara min da Dibên yara te nexweş e. Yarî ez ê xap tengînem Ger ez nemrem sax bemînem Yarî ez ê xap tengînem Ger ez nemrem sax bemînem Navle te kir gula salê Ez bilbilim dilbirînem Navle te kir gula salê Ez bilbilim dilbirînem Efrîn hato xwe xweş e Herê sor û qalo qurş e Xeber hatî jara min da Dibên yara te nexweş e Xeber hatî jara min da Dibên yara te nexweş e. Yarî ji min re xeber dane Nexweşiya te pir giran e Yarî ji min re xeber dane Nexweşiya te pir giran e Pir gerandin ser hekîman Vegerandin bê derman e Vegerandin ser hekîman Vegerandin bê derman e Efrîn hato xwe xweş e Heriyê sor û qalo xweş e Xeber hatî ji yara min da Dibên yara te nexweş e Xeber hatî ji yara min da Dibên yara te nexweş e. Wey zor spas ser vê strana xweş. Spas sax be. Ferhat demekê me dixwest em te bînin bernameyê me têkilî bi birayê Can jîr kir û him jî silavek me heye ji birayê Ferzad bavê Mêrvan ew jî derhatî silavê me jêr hene lê em ê vegerin em ê behsa Stranê te bikin, behsa berhemê te bikin. Çend berhemê te hene? Bi rastî êgo min tomar kirine niha haliyên klîp sisê ne û stranê min êgo min tomar kirine ê min dibê ku çar bin û zata bêhtirê wê jî teqrîben tikê bê heft heşt strandin jî hene me ew tomar nekirine mane. Tu bi xwe li amûra dixê, tu li amûra naxê? Ez ji xwe re saz lê didim temborê, ez temborê dixim ji xwe re. Û dema tu hat bajarê Amûdê te him hunermend nas kir li bajarê Amûdê ya na? Tu çû cem kê, te seredana kê kir, te ana diri cem kê? Vê jî ji me re bêj. Erê. Bi rastî wela destpêkê ez hatim nehatim Ez berî giya erifîm ser can. Belê. Ew ê herî esas bû. Pişra can ez gerandim walla. Ez birim cem mamoste Alan Dirê'ê, silavê me ji wî re jî hene. Zaten pişt re çûn cem mamoste Safqan çûn. Silavê me jêr jî hene û ji hemê kesê ku pêşwaziya te kir li bajarê Amûdê. Bi xwe dema me têkilî bi te kir hebekî rewşa te yê tenduristî ne gelekî. Ana car dijî tu baş bûyî. Tu bikî nekî dinya zivistanê ev grîpaya bela bûyî. Lewra em ji guhdaran jî dibêjin di riya bernama xwe hunerî li xwe miqate bin bi taybet ji bona vê grîpa hanê û em tenduristîk baş jî ji wan dixwazin. Lê ana em li strana te guhdar bikin. Tamam dibe. Strana min jî li ser ev demê niha ku dibê ku em Kurd çar perçe Kurdistanê em yek bin. Yekîtî. Û em rabin û ji bo Kurdetiyê ji bo Kurdistanê em bikin. Hêviya me hemiya ev ê, silav ji bona şervanê mer jî hene, şervanê me ku anha berxwedanekê dikin. Silav ji bona wan û serkeftin serkeftina wan e. Û her bijî ji te re û kerem bik vê strana xweş diyarî wan bik. Ya. Dem dema tolhêdan û hesab pirsînê Sînga dijmin de bi teqînin qurşînê Felûceyê ji bilingê wan bikişînin Heta bi toj û cehennemê bişînin Rabê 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 dema we hat Kurdistanê yekpar bikin azad û felat Dîlanê mezin bikin li cejna welat Bigihînin hevdu destê dijna ferat. Dem dema berxwedan û têkoşînê Zend û bendê xwe hildin bo meşa jînê Qesrên ji hezarên derî tev hilweşînin Qeyd û bend û zilm û zorê tev bişkînin Rabê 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 dema we hat Kurdistanê yekpar bikin azad û felat Dîlanê mezin bikin lê cejna welat Bigihînin hevdu destê dişla û ferat. Ger hûn nas nakin bipirsin şepalkîne Em Kurdên cengwarîn can polatîne Ger hûn nas nakin bipirsin Kurdkîne Dilwêrekî serbilindî çiyayîne Rabin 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 dema we hat Kurdistanê yekpar bikin azad û felat Dîlanê mezin bikin lê cejna welat Bigihînin hevdu destê Dicle û Ferat. Deng li dinyê bi Ferhat Te wilo coş çêkir li stûdyo, him gelek hevalê me jî wilo heyecan li gel wana çêbû. Lê Ferhad dema me kurt mayê, lewra em ê çend pirsa ji te bikin û piştre stranek û mewalek xweş tê diyarî hemê temaşevana bikê. Lê Ferhad di kar û xebatê daweta digihîn tu nakê ji ber li gorî zanyariyê li gel me dema tu li Şehba bû te kar û xebatê daweta jî dikir. Bi rastî erê di Şehba de min karê daweta dikir diçûm daweta. Hin teknîka me bû diçûm daweta hin wek dengbêj ez diçûm. Te li kîja rengî dixist bêtir? Anha him li devera me li Amûdê em bêjin rengê me we hinekî ji hev cuda ne em bêjin şêxanî heye, kurmancî heye. Li cawa Şêxanî eynî ceme ye em jê re dibên Herewarê jî heye ceme, ceme giranî heye, ceme Şêxanî heye. Ceme jî ew pir ne yanî dizanî çawa. Reqs pir in. Yanî di zîrek bû jî di aliyê daweta te jî. Elhamdulillah. Çi qasî giring bû yanî dema te li daweta jî dixist hem ji aliyê cemawer de ji aliyê cumhur de? Bi rastî dawet çawa ne? Yanî dawet rojane ye, şahî ye, ne dizanî çawa. Ji bo heyat pê bimeşê. Yanî dawet te dî ew çandek wê heye û ê ku meselen di nav gel de cuda ye, dawet cuda ye, ne dizanî çawa. Yanî me karê çand û huner dikir, ew li cuda bû û dawet li cuda ye, dizanî çawa. Ew tev heve lê ema xetê wan elem yanî yek ji yekê ew tir in, dizanî çawa. Belê. Ferhad me got em giyan dawiya bernameyê, lewra em ê vê pirsê ji te bikin, hêviya te di pêşeroja dema te veger Efrîn di çi ye? Niha ez min got destpêkê jî min got ez ez bi xwe hesîm nehesîm ji hunerê hez dikim. Ez dixwazim ez hunerekî hunermendekî zîrek bim, hunermendekî Kurdistanî bim nezanî çawa. Ser asta Kurdistanê ez diyar bim û ne ina şohret ez kanibim ji bo gel tiştekî baş ji wan re biqedimînim û ez bi hêviya dilê gel bim yanî zanî çawa. Bawerî bi te heyî bi xwe, dengê te gelekî xweş û him jî dema tu berdewam bê helbetê tê bigê asta ku tu dixwazê, ew armanca te helbetê tê bigêyê. Baweriya me û hêviya me di te de heye bi rastî. Lê gotina te yê herî dawî ji gelê me yê Efrîn re, ji gelê me yê Kantona Şehba re, ji gelê me yê Rojavayê Kurdistanê tu dixwazî çi bêjî? Di dawiyê de ez dibêm em wek gelê Efrînê bi rastî me êş pir dê û koçberî me du car dê û zat em hêviya xwe qut nakin. Ê vegere Efrînê înşallah em ê vegerin û bi musekere jî bi xwînên şehîdê me tenê mabin em ê vegerin. Me ewqas şehîd Efrînê da dan. Em li ser wê baweriyê ne xwîna şehîda li erdê namîne û em ê vegerin û bi serbilindî înşallah. Helbetê divê em wan cangoriyê azadiyê ji bîr nekin, wan şehîda, wan qehremana, wan lehenga û him jî Em berxwedana şervanê xwe jî ji bîr nekin û him jî berxwedana serdemê ya Efrîn. Wê Efrîn vegerê, wê Girê Spî vegerê û Serê Kaniyê û çi deverê ku hatine dagirkirin ji aliyê dijminê neyar û hov wê vegerin û wek destpêkê jî min got em ê werin li gel we û em ê demek xweş biqedînin li Efrîn û di nava darê zeytûna de. Temaşevanê me hûn jî bimînin di nava xêr û xweşiyê de dem baş ji we re. Aman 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 Lê lê yarê tu sebra dilay Aman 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 oy oy aman Lê lê yarê tu melhema dilay Ax yarê tu melhema dilay Êrkena firqeta bayê eşqê lê dixe Nezê bibêm ji ku tê ji ku ne tê Ji kuraniya deşta hemqê lê lê yarê java reştê. Her carê saxiyê dibînim Her carê rûbadanê dibînim Ji min e ji dilo kezebê bilawikiyê Lê lê yarê xwîna reştê Erê min got wekê serê te çaş min ra kirin mala vay Lê lê hevalê narim deştê Kulê kurbê narim deştê oy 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 Aman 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 oy oy aman Lê lê yarê tu melhema dila oy Ax yarê tu sebra dila oy.